Gelê misilmanan em gî dixwazin cenetê kevin. Bes hinek însan hene dikevine cenetê bî Xwedê Teala wan re hesîb bike. Divê derbas bin herine cenetê. Va tişta sehabî ji Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kir. Sehabî dûm derdê xwe axret in. Tiştine ji Pêxember pirs dikin hez dikin bikin. Wextî ku tiştî cenetê dibêjin, ew tiştî ku wan dûre arî cehennemê dixe, dibêjin pirs dikin, pê binêrin mertebê pir bixwazin, ê bilind dixwazin sehabî gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam wan re got hin hinek dikevine cenetê bî hesab Xwedê Teala wan re bike. Dûz tên û derbase cenetê dibin. Xwedê Teala me ji wan bike înşallah. Û kî ne ya Resûlallah? Vana kî ne? Sîfetê wan me re bêje, emelê wan kirî bêje ku ewana la yesterqûn, ewana ku wextê nisax dikevin, dereke wan dîşê kesî re nabê ser me de bixûne. Bi xwe ser xwe de dixûnin. Leno wiqasa îmanê xwe bi Xwedê Teala qewin in, zanin ino Xwedê Teala li her tiştî qadir e. Benî kesî nagirin, ewna xwe nabine kesî ji Xwedê Teala pêva. Ewna dibîn Xweda kî me hê derdî me dibîne wê derdî me derman kê ji me re. Ewna ji kesî naxwazin ku kesek ser wan de bixûnê, wextê nisax ketin ew dereke xwe êşiyan. Êdidiyan kî ne? Êdidiyan Pêxember aleyhî selatu weselam dibî ewana la yektewûn. Kewî em niha dibê dax. Nisaxiya ke tiştek e însan darê xwe dax dike. Dibê ewana xwe dax jî nakin. Ne heram e na. Bes îmanê qewîn ewana tiştekî nêzike xwe nakin. Bi bennî kesî nagirin ji Xwedê Teala pêva. Ewna weribanan dilê xwe bi Xwedê de girêdayîne. Em xwe dax nakin. Em ji kesî naxwazin ser me ve bixwînin. Rebbekî me heye em ê benî wî tenê bigirin. Sîfetê sisyan gelê misilmanan çi dikin? Wela yeteteyerûn çi mana vê ye? Va tişta nê mileta pir heye. Ku yek dibê gundekî dibînê dibê wela îşî mînî hîro xerab e. Rûviyekî dibînê dibê wela hîro oxira nê açix e. Got însanekî dîbîne min va filan kes dî îro wella îşî min wê xerab be. Rûfiyekî dîbîne tiştekî dibêje her şimikan bi erebê xwe da dike, seriyan bi malê xwe da dike. Teşaum va teşaum e. Eno min tiştek dî ke tiştek were serî min e. Haşa Xwedê Teala va tiştekî xurafe ne. Va tiştekî boş e. Îhane got kevine cenetê bê hesab vî tiştî îmana xwe pê tune. Î zorbûnê didê Xwedê Teala ne. Î rindî ser te dibarînê Xwedê Teala ne. Kes nikane tu faydê li te bike, tu nehfê li te bike ji Xwedê pêva. Kê kundek te çi bike? Kund heywanek e. Tu zembî xwe tune ku tu sûcî wî kî, wela me dengî wî bihîst kê tiştek ser malê me de were. Çi xurefe ne, çi tiştî ku di îslametê de tune milet dike. Rûviyekî dibîne filan dibêje. Çirkiyekî dibîne filan dibêje. Sifetê ehlî cenetê eno vî tiştî îmana wan tune. Dest dixure, qût dixure, filan dibe, bîvan dibe, vî tiştî îmana xwe pê tune. Îmana xwe bi Xwedê Teala tenê heye. Ve ala rabbihim yetewekkelûn, tewekkulî wan, îmanê wan, her tiştî wan bi Xwedê Teala tenê de girêdayî. Ji kesî rica nakin. Ji kesî tiştekî naxwazin. Ji kesî xwe lemîş nabin. Ewana bennî Xwedê Tealan tenê digirin, ewana layiqe cinetê ne bî hesab. Fe ya Rebî tu me ji wa însanan bikî, ew ê însanê ku dilî xwe bi te da girêdayî, ew ê însanê ku bennî te tenê digirin, dûm bane te tenê dikin, dûm ji te tenê ya Rebî rica dikin, dûm destê xwe li ber te tenê vedigirin ya Rebî divê kesî me tune ji Xwedê Teala pêva. Kesê bêkesan delîlê min diheyran. Ya Rabbî ti dilî me îmaneke qewin têkî, saxlem têkî, tiştî xurefe, tiştî dîn de tune ya Rabbî. Tu dûra mexî, tu heqî ra bara mekî û tu neheqî dûra mexî ya Rabbel Alemin.